Belê bîneran, helbete taybetî jî di serûbendê kabîna nehê de û di van çar salan de her kesek dizane Dihokê çawa geşeyeke new'î bi xwe vedîtiye. Ji aliyê vekirina projeyên stratejîk ên bingehîn yên pîşesazî, projeyên veberhanîn yên stratejîk, geşepêdana parêzgehê heta nek tenê senterê bajarî belku derdorê nê bawekî berfireh. Birêz Diktor Heval Sidîq ew rêveberê giştî ye beranîna Dihokê, niha li Hewlêrê li vêrê li stûdiyê mêvanê min e. Diktor, tu gelê bi xêr hatî. Zor spas bo te jî. Eger em ji vê biryara Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya kêmkirina risûmatên tapûkirina xanî û avahiyan dest pê bikeyn. Heta çendê bû xelkî karvedan hebûye? Belê, xoşbextane min vêt amaje pê çendê bi dem ke serdemê kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya rêzdar Mesrûr Barzanî Girîngiyeka taybet ya hatiye dan bi kertê weberhênanê û bi taybet bi kertê an jî sekterê akincîbûnê. Meram vê çendê ew bû ke qeyrana akincîbûnê li Herêma Kurdistanê bi şêweyekê giştî kêm bikin yan jî bête çareserkirin bi dûmahîk bihêt. Lewma di mawê borî de çar pênc salê di borî de em şiyayne li parêzgeha Duhokê çendîn moletên di weberhênanê bideyne projeyên akincîbûnê Gelek xelk bûye xwedan êkên akincîbûnê çi xanî bît yan jî şuqe bît bi nirxekê guncaw yan jî bi şêweyekê eqsat. Belê girift ew bû ke demê her kesek bikir yan jî bijîn yekê akincîbûnê bikirît tûşê hindek girifta bû ew jî netatine tabûkirin bi navê wan mucered girêbestek li mekteb li kompaniyê tidayê Lewma û yan jî şên bêjîn îcraatê tapûkirinê gelek rotîn tê de hebû. Lewma xoşbextane li vê dîmayîkê rêzdar Serokê Hikûmetê Mesrûr Barzanî biryareka xoşbextane da, biryara 632 ew jî êk rotîna tapûkirinê hate kêmkirin bi rêka damezrandina yekeyeka taybet li şarewaniyê û li tapûyê ke Endamê me jî di weberhênanê tê de bi şêweyekê berdewam kar dikin da ku evan yekeyan tapû kin. Pêştir lijne hebûn. Lijne çend roja an jî heyvê carekê tirûnîştin, kom bûn û îcraat bi direng rêve diçûn, texîr dibûn. Belê xoşbextane li piştî ev biryare derçû ev yekeye hatine bikarînan, ev lîcane bi şêweyekê berdewam rojane dê kar kin û bi van nizîka de hezaran yekên akincîbûnê li parêzgeha Duhokê dihêne tapûkirin bi navê wan kesa ew ê dikirîn. Sebaret rusûmata jî, taban rusûmat pêştir sedê şên bêjîn êk ser sedê sê li sedê tatine wergirtin. Belê piştî ev biryare derçûyî ev lîcane di karê xwe ken, karê ferzkirina evan yekên akincîbûnê. Piştî wênê tomarê derçî dê Ev xelkê hête agehdarkirin ke seredana tapûyê bikin bi wergirtina wênê tomara xwe. Her kesek şiqe kirîbît yan xanî kirîbît dê bi navê wî hête tomarkirin û dê seneda xwe ya tapûyê werbigirît. Lê xoşbextane di maweyê 120 roja de eger ev kese seredana tapûyê biket û evê wênê werbigirît dê rusûmata êk li sedê det. Pêştir xelkekê zor yanî îhtîmal e ji ber kêşa nebûna parey seredana dayra tapûyê nedikir û ev yeke bi navê xwe nedikirin ji ber ku rusûmat gelek bûn. Bes xoşbextane ev biryare derçû, ev biryare harîkar e bo wî xelkê ev ê Belê kewata tu zanî jî li Duhokê jî ku baqî parêzgehên din dibe bi hezaran kes hebin şiqe kiribin yekê nakin cibûnê hebin nehatibûna tapûkirin. Kewata di vî çarçovî de piştî ev biryare derçû gelo pêşwaziya xelkê heye? Ekîd nûke haliyen eve çend rojeke ev lîcane karê wê çendê dikin ke bişên evan yêkan ferz kin lêk cuda bikin û bête hinartin bo daîra tapûyê li wêrê ji yekeyeka taybet ya hatiye damezrandin yanî dê ya taybetmend bît bo tapûkirina evan yekên akincîbûnê yanî bi şêweyekê berdewam dê bes vê şûlê kin. Proses proseyekê bi serî e. Gelek serî e yanî ev rotîna pêştir heyî ew îcraatê pêştir heyî hemî namînin û piştir wekî min amaje pê dayî lîcan hebûn. Lîcana îhtîmala heyvê carekê kombûn kiribûye şûl ser projekî kiribûye nûke dê berdewamî şûl kin çil şarewaniyê bît çil daîra tomarkirina xanûbera bît dê bi şêweyekê berdewam şûl kin. Di xîlalê 120 roja de eger ew ker ew kesê ke yeke kirî seredanê biket û wênê tomarê werbigirît dê mustefîd bît ji vê biryarê. Belê doktor, madem tu li vê rê êdî em dê berfirehtir behsê prosesa weberanînê li Duhokê kê. Belê. Ji bilî xanûberan, tu zanî li Kurdistanê pêtir weberanîn di xanûberan de tête kirin. Lê ew li Duhokê tête dîtin. Weberanîn di pîşesaziyê de hatiye kirin. Bo nimûne vekirina devera pîşesazî li Sêmêlê û gelek projeyên din yên bunyewî bo Duhokê. Gelo li dûr vê yekê çi hatiye kirin? Belê, wek ku diyar ke li serdemê kabîna nehê me çendîn projeyên stratejî li parêzgeha Duhokê dirust kirîne û salane em planeka taybet li bo parêzgeha Duhokê dadinên ka bizanîn em pêdivî bi çi proje heyne. Li vê dîmahîkê projeyê devera pîşesaziya xorakê ya Kanîspî Dîmahîk hat nûke ya keftiye yanî ya hazir bî ke em bişên moletê weberhênanê bideyne çend projeyên pîşesazî li wêrê bêne damezrandin. Teqrîben em teweqû dikê nêzîkê 200 kargehên pîşesazî digel 260 kûgehên parastina xwarinê li wêrê bêne damezrandin. Ev e hemî dibîte Fakterekê zorê giring ke berhemê navxweyî yê kiştûkalî bête parastin û dîsan parastina asayîşa xorakî li deverê bête cêbecêkirin. Digel wê çendê hedefa me ya serekî û hedefa hikûmetê ew e ke destê karî bo gencê xwe dabîn bikeyn li parêzgeha Duhokê. Belê helbete ewa te gotî Sêmêlê ez barim. Heta mezintirîn projeyê bi xwedankirina çêlên şîr. Ew jî me ye heyî belê. Di starê jî pêrê heyî. Belê. Em dê behsê derdorên Duhokê bikin diktor ji bilî Duhokê bêguman li derdorên Duhokê ji tu zanî parêzgeha Duhokê bi sedemê rewşa emniya sinûran hinekê bêguman astengî hene. Yanî hindek dever hene hêşta Derencamên bermayîkên şerên derbasbûyî û rejîmên derbasbûyî hêjta li ser heye yanî avadanî weke pêwîst geşe nekiriye. Bi wan devera we çi heye gelo? Herdem wekû diyar ke weberhêner berê xwe didete senterê parêzgeha li çê li Hevlêrê bît yan Silêmaniyê bît yan li Duhokê bît. Bes me hindek deverê teyn dewrûberê parêzgeha Duhokê ke em bijînê deverên kêm geşe yanî proje li wêrê nehatîne dirustkirin. Lewma xweşbextane li vê dîmahîkê jî biryara Serokê Hikûmetê Rêzdar Mesrûr Barzanî biryareke taybet da ke her weberhênerek li projeyekî dirust biket li wan deverên ke kêm geşe ke deverên dewrûberên parêzgeha Duhokê ye yanî ji li parêzgehên dî jî mufadar in li vê biryarê dihêne bexşîn li hemî rusûmatên dirustkirina projey. Û yê temlîkê û heta dîmahîkê ka çi erk pêştir li ser weberhênerî bûn ke rusûmata bidet ê kil sedê kirêya xizmetguzarî bû, kirêya dîvçûnê bû, kirêya misatehê bû, kirêya temlîkê bû, dihête bexşîn li van hemî rusûmata. Da ku em berê weberhênerî bideyne wan devera ew ê kêm geşe û li wan devera jî em Foraset yanî ji bêjîn yê destê karî li wêrê jî dabîn keyn bo gencê xwe. Seyda, edî helkeftina parêzgeha Duhokê wesa ye, hemû deverên Duhokê deverên girîng in. Belê. Ji aliyê çi ji aliyê geştûguzarî ve be, çi ji aliyê kiştûkalî ve bî, çi ji nêzîkê sinûran bî, deverekê stratejîkê sinûrî hebî. Kewata bersiva weberhêneran bo îstixlalkirina vê derfetê çawa ye gelo? Li dîv plana me de me her deverekê wekî te amaje pê dayî yanî li dîv sirûştê wê deverê em planê bo datnên. Bo nimûne me hindek deverê teyn wekî deverê ser qeza Amêdiyê ve deverê geştyarî ne. Em berê weberhênerê geştyarî deyne wê deverê. Me hindek deverê teynê di pîşesazî ne, di guncan bo pîşesaziyê wekî li deşta Sêmêlê Dîsan me deverê teyn yê kiştûkalî. Nûke plana me de em terkîzê bêxîne ser van sê sektera, yê pîşesazî, geştyarî û kiştûkalî. Evan dê dabeş keyn ser hemî wan devera ew ê dewrûberê parêzgeha Dûkê çi qeza bît yan nahiye bît û dildîf sirûştê wê deverê ev proje dê hêne dirustkirin. Zanî çî bû nimûne Berderaş û Şêxana û deverê deverekî gelekî kiştûkalî ya ya berî nede şikê. Li wêrê jî me çendîn projeyê heyn yê kiştûkalî li devera Berderaş û devera Şêxan û li van nizîka yanî xoşbextane dê mizgîniya dirustkirina devereka pîşesazî li qeza Berdereş jî dihête ragihandin ke dê pîşesazî devereka zor ya mezin wekî eva li Sêmêlê hatiye dirustkirdin dê li qeza Berdereş jî hête dirustkirin. Doktor eger behsê Amêdiyê jî bikin, Amêdiyê got Şêladizê û Dêra Lûkê wêrê dê yekê nakincîbûnê bû kêm deramatan hêne çêkirin berevkî ve gehişta pirs. Biryara çêkirina şiqên yan jî bêjin yekên akincîbûnê bû kêm derameta ew dê li seranserî Kurdistanê hête cêbecêkirin li van nizîka de. Sebaret li parêzgeha Duhokê em şiyayne erdekê guncaw bû dabîn bikeyn. Dîsan me me hindek weberhênerê di gazî kirîn ke bên. Ev ê prosesê cêbecê bikeyn. Bes lêre de me divêt em baştirîn quality dirust bikeyn û kêmtirîn nirx. Lewma me diviya em bi rêka hindek banka bên temwîla evan proja bikin nûke em ê di vê merhelê de, vê qonaxê de. Belê doktor, di vê guftûgoya me de gelek serdêr û nûçeyên xweş te hebûn, zanyariyên girîng bûn. Hîvîdar im bi taybetî jî we berhêner li Duhokê guhdarî bikin û xwedanên yekê nakencîbûnê jî ên tapo nekirî bi lez û bez bi xwe tapo bikin. Vê derfetê îstîqlal ket. Birêz Doktor Heval Sedîq Rêveberê Giştî ya Beranîna Duhokê. Gelek spas. Zor spas. Zor spas. Spas.